Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya giştî li dar xist û rewşa ku Sûriya niha tê de derbas dibe, bi taybet binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê, herwiha binpêkirinên PD derbarê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Bi amadebûna Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Siûd El-Mella û endamên Desteya Serokatiya ENKSê 59 endaman ji koka 83 yan civîna giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin, bê ku nûnerên bajarê Efrînê û partiyên ji hev veqetiyayî amade bin civîn birêve çû. Di destpêka civînê de raporta siyasî hate xwendin, di navbera beşdaran de bi hûrgulî hate gengeşekirin. Her wiha di civînê de mijarên siyaseta Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li ser asta derve û navxweyî û karê rêxistinî hate nirxandin û rêkeftina Idlibê û peywendiyên ENKSê li gel Îtîlafa Niştimanî û mafê Kurdan di destûra Sûrî ya nû de hate gotûbêjkirin. Fasla Yûsif, endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, dilxweşiya ENKSê ji rêkeftina Rûsî-Tirkî derbarê Idlibê nîşan da û got ku ji ber wê rêkeftinê metirsî ji bo hatina derbiderên Idlibê ji bo Efrînê rawestiya. Yûsif di lêdwana taybet de got ku ENKSê bang li Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê dike, rêzêl bilgenameya hevbeş ya bi ENKSê re bigire. Îro civata me normal bû Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriyê me civata xwe li dar xist. Me her wiha programeke gelekî girîng û pêşiya me hebû çi di warê siyasî de çi di warê rêxistinî de. Di warê siyasî de em li ser rewşa wata û îro Sûriye tê derbas dibe em li ser rawistanê em li ser rewşa Idlibê û rêkeftina dewleta Tirk û Rûsya de em li ser rawistan. Me got wek bê çawa civaka navdewletî û opozîsyon û destaya danûstandinê li Sûriyê giş wek dibêjin di rehetiya xwe de vê rêkeftinê em jî dibêjin belkî ew metirsiya ku cemê hebû ku ev penaberê ku ji Idlib heger cemê li ser Idlib çêbû û tevlî berê xwe bidin Efrînê îro ew hatî rawestandin cê di rehetiyê ji cem me. Her wiha me tekez kir ku ev çareseriyê ku dibêje bi rengekî cizî tê standin ji bo rewşa Sûriyê wê vê pirsgirêka Sûriyê çareser nekin. Em bi çareseriya siyasî ji tevaya Sûriyê re ne. Her wiha em li ser komîta a destûrî sekin û rawestiyan. Me tekîd kir li ser mafê miletê Kurd divê ku destûra paşerojê li a Sûriya nû bê pesenckirin. Em li ser têkiliyê xwe bi îtîlafê re em ser rewşa Efrînê me girîngî gelekî mezin daye. Me karê grûpê grûpê çekdarî îro ku Efrînê ev destdirêjiya ku derheqê miletê me tê kirin cê şermezariyê û her wiha daxuyaniyê me ji sê îro vî alî derketine me tekez li ser kir û me xwest ku em ji îtîlafê jî bixwazin divê wek dibêjî ew wesîqa ortama wan dijî emze kiriye îhtîrama nerînê meclisa me bê kirin ew wê wesîqê bê kirin û warê rêxistinî dijî em ser rewşa mekatibê xwe bi tevayî sekinîne her wiha em li ser avakirina kongrê xwe çaremîn jî me got heger di qonaxek nêzîk de em karibin kongrê xwe çara jî bes bi zirûf bên tehiyekirin em kongrê xwe ava bikin demek nêzîk de. Serkirdeya Kurd Fasla Yûsif di lêdwana xwe de ragihand ku di wê civînê de programekî gelek giring di warên siyasî û rêxistinî de li pêşiya wan bû. Her wiha tekez kir ku Encûmena Niştimaniya Kurdî bi çareseriya siyasî ya pirsgirêka Sûriyê re ye û ENKSê tekez dike ku divê mafê gelê Kurd di destûra Sûriya nû de were cîbicîkirin û qizînçkirin. Yûsif amaje bi avakirina kongreyê çaran yê ENKSê kir û got ku eger rewş alîkar be û tu astengî li pêşiya wan neyên kirin, di demeke nêzîk de dê kongre were lidarxistin. Li gorî jêdereke din ji nava civîna ENKSê, encûmenê biryar daye li gel serkirdayetiya hêzên Amerîkî li Kurdistana Sûriyê bicive, pêwendiyan li gel wan bike da ku fişarê li ser PYDê bikin û binpêkirinên PYDê derbarê tevgera Kurdî û miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê rawestînin. Her wiha di civînê de biryar hatiye standin dê ji encûmenên xwecihî yê ENKSê were xwestin ku bi çalakiyan xwenîşandanan dijî grûpên çekdar yên li Efrînê binpêkirinan dikin, her wiha binpêkirinên PD li Kurdistana Sûriyê rabin.